Erge em derbasî bajarê dinê bibin axaftina bi telefona destan li bajarên mezin bi hêsanî têkirin lêbelê li gundan ev yek nemimkün e li Bedlîsê li gundê Yeni Çakırê ji bo telefonekê bikin derdikevin serçiyê yan jî baniyan. Bajarî kengî dilê wan dixwaze ji ciyê ku rûdinên telefona xwe derdixin û pê daxivin. Lê li gundan xeberdan ew qas hêsan nîne. Her tim di televizyonan de şirketên GSMê xwe didin asandin û dibêjin ku em li her derê ne û GSM me her tim dikişîne. Lê bereva jî li vê derê piçek be jî nakşîne. Li gundê Yanık Çakırê gundî ji bo ku telefona wan bikişîne derdikevin serçiya û baniyan. Ve jî dît gundê me de şebeke sıkıntısı ye. Ev jî ji me re baya bir sorun e. Em ji yetkiliyan evî çözüma vî dixwazîn. Gundê me de nêzîkî 100 malê me ne. Ev jî 85 nesît arasî nüfusê me mevcut e. Nêzîkî 400 abone cep telefonî gundê me de mevcut e. Li televizyonda da devamlı reklam çetken çar dikişini eme yek kişi nakşini sürekli ev cefayı em dikişinin em dixwazîn ku ev sıkıntıya me bi gidermişkirin em zahmetî dane ji bona Xwedê û vî îşê me bîne serî û vî sıkıntıyı bertaraf kirin. Gundî ji vê rewşê girîdarin. Gundî ji ber telefona wan nakşîne li rê û rêbazê nû digerin. Di nav Xwedê yek wezîfedar kirine û pere didin wî û pisaya wî daxivin. Gunda şebeke nakşini ji bo ku acî durum me kimi zarê wan ez kerin kimi işê wan gücê wan çê dibî işte telefonê wan toplamışken tîne verê vatandaş yumiya min didin. Köy miktarı vi tercih kiriyetime vi tepe bütün telefona seynim. Telefona ka kitekine ana göre durum abi naylona spiya naylona soya naylona pembe akes sağlamış keme ya denk keme gazi vatandaş tenin ancak ve başın görüşme imkanı bir sıben ne anda başlamış kem çaranda görev almak lazım bir. Wezîfedar li ser çiyayekî birin telefona datîne ser berekî. Wexta ku telefon lê didin jî an bi naylon bakirinê an jî bi bangê gundiyan dike. Gundî ji rayedaran dixwazin ku ev zehmetiya wan xilas bibe û wek bajariyan bi hêsan baxivin. Me zivtanê de em vî jî karîn bikin. Me zivtanê heva befril ba me befir dibarê heva nexweşe jî xasî kesekî em li virê nikarîn deyne seynandin. Çiyekî xaniyekî ku li virê biseynê tida tinene jî xasî ew jî li virê naseyne em karîn kesî bidine seynandin. Gunda telefon nakşîne em zivtanê dûsê me em haberleşmeyekî karîn sağlamışken. Ji yetkiliya me daxwaziya me ew ê evî her kısa zamanê de çözmekî bolmişkin. Belê pirsgirêka wan jî em bînin ser ekranê lêbelê hişyariyekê bila sîstem li wir bê avakirin bila telefona wan bikişînî wekberê ji Bitlisê ev xeber hate ser ekranê gundî dixwazin êdî telefona wan bikişîne daneynin ser wê tehtê nekişin baniyan û dibêjin bila telefonê me bikişîne lêbelê divê ez hişyariyekê bidim dema telefon birêk û pêkişan ew civatên hanê ew kilamên ku li wir dê kotin ew şevbêrkên hanê wê ji holê bêra kirin em vê hişyariyê jî ji we re bêjin